Xwedê ma durma me halê me eve ye. Em vê jiyanê rê. Me got em werin. Eh, ser çavê me. Çoye ber pazî demê bêriyê ye. Me jî got wê çaxê em herin em hem bibînin ka çawa bêriyê dikin. Em me bêriya xwezayê ku dewlemend jî kiriye em xwezaya xwe jî bibînîn. Em hem jî me ta qazî bibînin. Xwedê kurê me gele zehmet e evê jiyanê ve pazî xudan kîne çu karê miletê nîne hemî jî xusaret ye. Xwedê erebe digiranê, Xwedê şivanê digiranê, Xwedê weko bike nava karê me ma ku ne neke naqetî. Ev jî rast e. Jiyana me çi tişt nîne. Ev çend sal e ev tu sed şû tên. Hema Xwedê hema hindî bîran hindî bîran tê bab bab kalkê me vê îşi dike. Bab bab kalka ve berdewam dike. Erê Qur'anê erê Qur'an hindî bîran me tê bab bab kalkê me vê îşi dike. û çi karê we jî nîne hema her vê tîskencê da hema her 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 hema heme îşamê tîskencê da. Zimo zora ser me heme qama gele zehmet e gele nexweşî ye. Çawa bikin ev vê qasê jiyan wisa dimeşe. Temam neke hemû der zor zehmetî ye. Niha gelek kes ev ên berê koçerî kirî dev koçeriyê berdayîn. Gelek hesûd in dibêjin xwezî wa rojê berê me koçerî bikirî biyan. Yanî bêriya va roja jî dikin gelek. Qurbana Xwedê nîvekê peşêma min tên gundê xwe ava dikin, pazijî xwe danê dikin. Bo dinya holê ha bo krîz girana heye hemê tişta. Yê pazı xwe dan ke dîsa bi hêj baş e. Yê pazı xwe dan ke Xwedê eyalê min na paz de ne îş e. Kurê min va vê biharên de paz bo xwe kirî. Dîndar aha ji ber me wekî dî qet nebû. Tu ne qeta. Erê bi Xwedê. Peki em bêjin niha tu her roj tê û çî viya wayî? Erê bi Xwedê ez her roj têm û çin. Erê bi Xwedê em her roj tên û çin. Çend saetan wisa dimînin va dera? Hema xwe saet heştê em tên heta heta şeşî. Şeş û nîvê jî em ji bêrê çin. Heştê sibî heta şeşê êvarî. Erê wellahî billehî heştê. Karek zehmet e. Xwedê gele zehmet e kurê min gele zehmet.